Wezareta Berevaniya Rûsyayê ragihand ku agiribesta demikî di parêzgeha Helebê de berdewam e bi destpêşxerî ji Rûsyayê ta sê rojên din. Wezareta Berevaniya Rûsyayê daxuyaniyekê de got ji bo rewş di parêzgeha Helebê û cihên dîtir di Sûriyayê de wekî parêzgeha Laziqiyê têk neçin, agiribesta demikî hate dirêjkirin ji bo heftê û 2 saetên dîtir. Beriya demekê roja pênşemê hindek alîgirên rejîmê nerazîbûna xwe dabûn xuyakirin ji ber karanîna agiribestê piştî ku Rûsya û Amerîkayê ser rêkeftin û roja çarşemba çûyî ragihandin û daxwaza çareserkirinek leşkerî kirin û henekê xwe bi xelkên taxên Rojhilatê Helebê yên dibin kontrola opozisyonê de kirin. Ev biryar hat di wextekê de ku êrişên firokeyên Rûsyayê û yên rejîmê yên leşkerî li ser grûpên İslamî û opozisyonê nerawestiyane û leşkerên rejîmê û mêlîşyayên bi ser ve di gundewarê başûrê Helebê de şikestin. Agiribesta ku ji meha Sibatê ji vê salê dest pê kiribû bi ser periştiya aliyên navdewletî naxasim Amerîka û Rûsyayê berdewam e tevî ku êrişên rejîma Esed yên asmanî li ser hemî deverên dibin kontrola opozisyonê de ye berdewam e. Hüseyin Şakir, ARK